Di berdewamiya belavbûna vîrusa korona li cîhanê de ku roj bi roj qurbaniyên vê nexweşiyê zêdebûnê de berdewam in. Niha jî raportên mîdyayî behsa amarên mezin ji rewşên helgirên koronayê di navbera milîsên Îranê û Iraqê de li Sûriyê dikin. Rewingeha Sûriya mafê mirovan roja yekşemê raportek li ser zêdebûna bûyerên helgir û her wiha girintîniyên bi sedema vîrusa koronayê li deverên dibin destê rejîma Sûriyê de têne kirin kir. Rewingeha Sûriya mafê mirovan ragihandî ku li gorî çavkaniyên pizîşkî ku li Şamê û Hemsê û Laziqiyê û Tartosê ku hejmara bûyerên ku ji encama derketina vîrusa koronayê û qurbaniyên wê ku hejmara wan gehiştiye 128 helgirên koronayê. Rewangehê got ku 56 kes wan ji girintîn hatine derxistin piştî ku encamên testên wan nerênî bûn. Di heman demê de tanha heftê û 2 kesên din jî hîn girantînê de ne li hêviya encamên testên xwe ne. Li gorî jêderan ragihandî jî ku perestarek ji sedema nexweşiya vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest da û jêderan eşkere kirin jî ku berpirsên ewlehiya rejîma Sûriyê xwestin ku mijar bi tevahî bêveşartin. Lê bajarê Meyadîn li Rojhilatê Dêra Zorê jî hejmara kesên ku bi koronayê ketine ji aliyê milîsên bi ser Îranê vegihiştiye 15 kesî. Li gorî rewangehê diyar kirî jî ku 11 kes ji wan helgirên regesnameyan Îranê ne û 4 din jî xudan regesnameyên Iraqî ne. Rewingeha Sûriya mafê mirovan di raporta xwe de bang li rêxistina tendirustiya cîhanî kir ku fişarekî li ser rejîma Sûriyê bike. Da ku haletên helgirên vîrusa koronayê li deverên dibin kontrola xwe de test bike û girintîn jî ji xelkê re çêke. Da ku aramiya sivîlên Sûriyên ku li wê deverê hene were parastin. Roja şemiya borî 22 adarê hikûmeta rejîma Sûriyê rawestandina kar li saziyên giştiyên rejîmê û dam û dezgehan bû demek nediyar ragihand.